Hûn wêneyê vî ciwanî dibînin ku ev çend roj li nava medya dijîtal pir pir belav bûye, pir behsa wî tê kirin û gelekî bûye rojev. Niha evî ciwanî berî çend rojan jiyana xwe ji dest da. Ev medyaya girêdayî hikûmeta veguhêz a Sûriyê yekser dest bi pêngaveke reşkirinê kirin. Gotin, ev ciwanê han di bin îşkenceyê de di zindanên Hêzên Ewlekariya Hundirîn de hatiye kuştin. Lê belê îro Hêzên Ewlekariyê di derheqê vê mijarê de daxuyaniyek da. Got ku ev ciwanê han qet ji hêla wan ve nehatiye girtin û yanî sedema mirina wî jî xwekuştin e. Hetanî Hêzên Ewlekariyê piştrast kir ku evî ciwanê ê bi navê Malik Îbrahîm bi debançeyekê dawî li jiyana xwe aniye. Hêzên Ewlekariyê eşkere kir ku piştî lêkolîna ji hêla bijîşkê dadwerî ve derket ortê ku ciwanê 30 salî xwe li malê kuştiye. Navendê destnîşan kir ku kesên bê wijdan kuştina wî xist stûyê hêzên ewlekariyê û wekî di zindana wan de hatiye kuştin belav kirin. Lewra hêzên ewlekariyê ev reftarên bi vî rengî red kirin û piştrast kir ku ev ciwan qet ji hêla wan ve nehatiye girtin. Her wekî got ku armanca van hewldanan gûrkirin û derxistina nakokiyan di navbera gel de ye, lê belê dê ev yek wan ji erka parastina ewlehî û aramiyê bi dûr nexîne. Hêzên ewlekariyê diyar kir ku dê tedbîrên qanûnî derheqê kesên ku kaos û derew belav kirine bigirin û wan bidin destê dadgehê.